Berxwedana Rojava Bijî berxwedana Rojava. Navê min Selwa ye, endamê çalakiyê ê bajarê Weşûkaniyê, Serêkaniyê. Zaten êrişê Tirka ser bajarê Serêkaniyê de mehê cotmehê bû. Van êrişê de teng û topê xwe de, teyarê xwe de êrişî miletê sivîl kir. Zaten em bêjin leşker dêndirê Serêkaniyê tune bû, leşkerê eskerî dêndirê Serêkaniyê tune bûn, ama miletê sivîl bûn. Me dît çawa êrişê dewletê Tirkî de ser van mileta de bi kêma sal çawa zarok şewitandin, milet qir dibe em bi qir bikin. Zaten miletê Serêkaniyê ne Kurd tenê bûn, Kurd, Ereb, Aşûr, Siryan hemû pêkhata. Em bêjin biratiya gela li wê de ava bû, netewa demokratîk li wê de ava bû. Dewleta Tirkî nehişt divê em bêjin netewê demokratîk ew biratiya gela berdewam bike bi êrişê xwe teng û topê xwe de di mehê cotmehê de êrişî Serêkaniyê kir. Wek miletê Serêkanî de em bêjin wêran bûn, em nabên penaber bûn berg bajarê me yê hemû Rojava bajarekê bes ama wan ji malê wan derxistin ji bo talaniyê, ji bo qirkirinê, ji bo kuştinê hovîtiya wan di hundirê Serêkaniyê de ev cara duyemîn êrişî Serêkaniyê dike taybet dibe Serêkaniyê de yanî em bêjin milê coxrafî de dixwaze dest dîne ser de di hundirê Cezîrê de. Em jî wek miletê Serêkaniyê ban dikin raya giştî em dibêjin wêrankirina van mileta de em bêjin kuştina wan de, hovîtiya wan de, şewitandina zaroka de nahêlin me zarok mektebê xwe bixwînin, nahêlin çanda xwe binirxînin ew ava bikin. Îro ro Erdogan bûye dîktatorek ser van miletana ser hemû dewleta de. Îro dewletê NATO dibêje endamekî me NATOyê çawa insana qir dike, insaniyetiyê qir dike. Em nabêjin Kurd û Ereb, em bêjin insaniyetî, em navê insaniyetiyê ban dikin raya giştî, em bêjin îro ro em hatine bajarê Qamişlo de. Konê çalakvanê ê miletê Serêkaniyê de ê vegerê dixwaze li vê deka me ava kiriye bi dengê û bi dengê hemû zarokê dibêjin îro vî konê çalakiyê ê vegerandina bajarê Serêkaniyê zaten bin hêzek navnetewî de be ya ne hêza leşgera Tirka de ew çetanê Tirka tê de be, leşgerê me tê de be, miletê Serêkaniyê tê de be, ê axê xwe diparêze, ê welatê xwe diparêze vî tiştî de. Îro ro çalakî me li vê de çêkirî himberî mafê mirova de, him jî mafê mirovê ê Iraqî de, mufewediya wan de, himberî herduwa de me vê çalakiyê 28 mehê de me li dar xistiye. Em wek bajarê Serêkaniyê hejmarek hatî vê de, îro 5 ro em li vê de ne, şev û roje me gotî em ê li vê de bin ev çalakiyê xwe me berdewam bikin. Zaten grûp grûp tê, di hundirê grûpa de axaftin çêdibe, semîner çêdibe. Em çawa dibêlin Erdogan Serêkaniyê nehişt em perwerdê xwe dibînin, em li vê de perwerdê xwe dibînin. Zaten semînerê me li vê de yî, em bên çanda me li vê de ka em xwe ava dikin. Yani hemû rengê me li vê de ye. Îro ro em ban dikin raya giştî de heg îro mafê mirova di bajarek biçûk madem dibêjî Serêkaniyê bajarek biçûk e. Heg mafê me yê bajarê biçûk tu nikare pêk bîne. Tu çawa bajarê mezin tê pêk bîne. Îro ro pişta me Qesedê ye. Em jî pişta Qesedê ne wek civak, wek insaniyet em pişta vê hêzê ne, em bêjin em ê bi ser kevin û serkeftin ya me ye, serkeftin ya me ye, serkeftin ya me ye. Em jî wek şîniyên bajarê Tirbespiyê îro hatine bajarê Qamişlo ji bo em piştgiriyê bidin gelê Serêkaniyê yê ku li bajarê Qamişlo kom vedane. Ji bo em dîsa bidin xuyakirin ji Erdogan û hevalbendê wî re ku gelê Rojava, gelê Serêkaniyê ne bi tenê ye. Çi bajar hebe, çi gund hebe, çi tax hebe em piştgiriya hev dikin. Ji bo ye jî em piştgiriya şervanê xwe Qesedê dikin. Em dizanin ku hêza me ew e, baweriya me bi wan tê. Dîsa ji bo raya giştî jî tev em dibêjin ku Rojava ne bi tenê ye, şervanên Qesedê ne bi tenê ne. Heyanî ku yekî ji me heye, heyanî ku yekî ji gel heye em ê li ber xwe bidin û bila çeteyên Erdogan jî baş vê bizanibin ku heyanî nuqta dawî ji xwîna me em ê li ber xwe bidin. Em nahêlin ku erda Rojava, erda Bakur û Rojhilatê Sûrî bikeve destê wan. Tirbespiyê! Tirbespiyê! Dengên azadiyê li jor! Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Bi ruh, bi dem, nêzîkî Qesedê! Bi ruh, bi dem, nêzîkî. Ez bajarê Serêkaniyê me îro pênc rojê me em vê deran e. Çalakiyê me berdewam in. Em vê derê belkî em bigihîjin encamekê em dengê xwe bigihînin hemû dinyayê. Ge îro Erdogan ketiye bajarê me de, çetê xwe xistine bajarê me de. Ew hatiye diziyê bike, kuştin, talankirin, şewitandin. Hetanî ew di bajarê me de be em nikarin vegerin bajarê xwe. Ew çi dixwaze dîsanê birçî bûbû hatiye diziyê bike, hatiye kuştinê bêriya xwînê kiribû. Malê me talan kiriye, giş şewitandiye, xera kiriye, em nikarin vegerin malê xwe. Navê bi sal tem werî miletê serê kanî me. Em hazir bûn çawerkê ev dijminê hovan êrî ser me û zarokê me kir. Êrî ser qesedê kir. Qesedê ew zarokê me ne. Ji dereke din nehatine. Pir tade gihîşt me û kesekî dengê xwe nake. Yani ev dewletê navnetewî, ev dewletê Ewropî kes dengê xwe nake, giyan pişta xwe da me. Em tenê hiştin û em ti cayî teslîmkarî ji keseke nadin. Tamam tamam havul bese havul şunu ver. Em îro hatine pêşgirtiya gelê me yê Serêkaniyê ku konê çalakiyê li bajarê Qamişlo danîne li pêşiya saziyê UN danîne ji ber ku êrîşên li ser Serêkaniyê bi dawî bibin. Ev hovîtiya ku li ser gelê me li Serêkaniyê dest pê kiriye û qetil'amê mezin çêkirine dagirkerîkî li ser bajarê Serêkaniyê danîne. Em ji bo vê berxwedana wan pîroz dikin. Vên êrîşa ku çêbûye şermezar dikin û min dibêjin em bi gelê xwe yê Serêkaniyê re heta dawî berxwedana wan pîroz dikin û dibêjin berxwedana gela, îrada gela ew ê bi ser keve û dagirkerî wê bişkê tu carî dewam nake. Ji ber ku berxwedaniya gelê me û berxwedaniya hêzê me yê Qesedê heye wê dagirkerî bişkê û berxwedan bi ser keve. احنا اليوم جايين ناحية تربسبية نشارك بخيمة الاعتصام ضد الاحتلال التركي، نوقف وقفة صامدة وإيد واحدة ودم واحد مع أخواننا بسريكاني، ونقف مع قواتنا الباسلة ضد العدو المحتل الفاشي أردوغان الطاغي، ونقول له لا نعطيك أي شبر، أي شبر من أراضينا. بالدم نفديك قصدي بالروح بالدم نفديك قصدي بالجان بخين أبدان قصدي بالجان بخين أبدان ئەم îro hatine devê Daîreya Mutehîda miletê Kurd bi carkî re. Em hatine em şêr naxwazin, em aşîtiyê xwazin, em demokratiyê xwazin, em wekheviyê xwazin. Em hatine ev ê dewletê demokratî ne, mafê mirova din wan. Zarokê me hemû kuştin, jinê me hemû Erdogan kuştin, zilamê me kuştin, xortê me kuştin, YPK, YPJ, Qeselê hemû kuştin. Dawa çîn me ke em hawara xwe gihînin dewletê Ewropî û mafê mirova bê em dewletê demokrat in, em dewletê fiqir û feqîr û belengazan e. Em hatine devê daîreya wan ta heq û hiqûqî bidin miletê Kurd. Berxwedan jiyana. Berxwedan jiyana. Berxwedan jiyana. Berxwedan jiyana. Şehîdê Aşûkanî ez beşna xwe jî li ber wan ditewînim. Ku hîro hevalê me, şehîdê me li bin kevira de ne. Ez disa bana gelê Kurd dikim. Bi nêvî çalakvan hîro 5 roj ne me cihê xwe di vî bîkonî hebûn û tunebûnê de girtiye. Ez disa bana gelê Kurd dikim. Ez dibêm Xwedê li şehîdê xwe, li gelê xwe, li jinê hana ku têne firotin Xwedî derkevin. Bes e êdî. Bes e êdî ji Tirk û ji Erdogan re. Tiştê xerab nenî gihanîn serê me. Zarokê me di bin kevira de hiştin. Miletê me şerpezar kir di medresa de girtin. Hin ev kir çi bikin? Hin çi rûmet ji me re maye? Hin çi çi zilmê dinyayê nema serî me kir? Hevalo, gerno, xwişkno, her kes destê xwe bide ser demirî xwe. Serekanê çû. Hîro Erdogan dawa Kobanê ji dike ye. Divê ez e Kobanê ji bim herme. Ku em destê xwe destê hev dikin. Em ti carî axa xwe em nakine hîro dijmin têde bes em axa xwe vegerin înşallah. Em vane Kurdî hane ku ji derve ji dikin em dibêjin werin teve rûmetê bibin. Rûmeta gelê Kurd e. Rûmeta axa bi hezara însana 11,000 şehîd vê axê de hatê dayine. Vê axê xwe mekine dest çetê Tirkan. Serokê çetan Erdogan. Silav û hurmet. Saet xweş. Tirbespiyê! Tirbespiyê! Dengên azadiyê li jor! Bijî berxwedana Qesedê! Bijî berxwedana Qesedê! Bi ruh, bi dem, nerdîk Qesedê! Bi ruh, bi dem, nerdîk Qesedê! Bi can, bi xwîn.